Li deşta Mosil û li mîhwerê Xazir ku dikevîte bakurê rojhelatê bajarê Mosilê bi dîratiya kêmtir ji 20 kîlometran hêzên pêşmergeyî neh gund kontrol kirin ku ev gunde yên Şebek û Kakeyiyan e û her ji destpêka hatina Daiş ketibûne di bin kontrola Dewleta Îslamî ve. Efserên beşdarî di evê operasyonê de kirî wesa dine diyarkirin ku evan gundan taybetmendiya xwe heye. Ew gundê Miftî miqameyan hebû. Miqamekeyan ziyadtir çi bû? Întiharî bû. Kesarî întiharî wextî pêşmerge hücum dikir daîmen wan xweyan bi wî degirtnewe bi seyarê întiharî ke bên hücumî ser pêşmergeyan bikin. Bes elhemdulillah ew çekanê ke hevpeymanan daytane me wekû Mîlan û ew ştane zor îstîfademan lê kir. Lê negiran yanî ew seyar întiharane zerereşî zor li pêşmergeyê bidin. Ku berê me girtî dîfaatê me lê gelek nêzîkî kelekê bûn. Yanî bi şikestina rebîeyeka me tehdîd kefte ser kelekê. Wekî hin zan kelek jî uqdet muwasilate mabeyna Duhokê û Hevlêrê. Yanî rêka wê bête girtin ew du bajarê me mezin tehdîd bûn. Li vêrê ev hicûma hate pêş tehdîd ser kelekê rabû û ser menteqê jî xirê rabû. Li nahiyeka dî cebhê me li wêrê cebhe hemû di kore bûn. Yanî dijmin dişa bête bin te tu nebînî. Li vêrê erazî meftûh e bi erebî dibêjinê an jî erdê di vekirî. Yanî yekî tu bibînî vê cebhê mesaheteka baş li ber singê me heyî. Ev mesahete geleka muhîm e bo meydan remî ku tu li şêr pêşiya xwe dijmin bibînî bi kîlometra. Eqîd Kameran Hewramî wesa bo Dengê Emerîka diyar diketin ku piştî rizgarkirina neh gundên Kakeyî û Şebekan, noke pêşmergeyî metirsiyeka mezin daye ber çavên Daiş. Ji ber ku her demê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biket, pêşmerge dê li evê deverê bi sanahî çîte di nava bajarê Mosilê de. Êre girîngî xwe heye. Êre xwe dezanî wextî xwe ewan tehdîd bûn bo ême. ئەوان لێرەوە ئینتڵاقیان ئەکرد بۆ هەولێر و بۆ شوێنەکانی تر. ئێستە ئێمە تەهدیدین بۆ ئەوان. ئێمە ئەتوانین لە خیل لە حدودی 24 25 کیلۆمەتر لە هەموو شوێنەکانەوە پەلاماری دوژمن بدەین بەرەو ناوجەرگەی مووسڵ. تە ئێمە ئێستە تەهدیدین بۆ سەر داعش، نە ئەوان تەهدیدین بۆ سەر ئێمە. Eve gundê Miftî ye ku beriya çend rojan hatiye kontrolkirin ji layê hêzên pêşmergeyî ve. Gundê Miftî û heşt gundê dî hatine azadkirin. Dihête zanîn ku ev devere 20 kîlometran ji senterê bajarê Mosilê yê dîr e û lewma şarazayên leşkerî wesa dene diyarkirin ku bo operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê evê deverê dê giringiyeka taybet hebîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, Mihwerê Xazir.